Piştî hikûmeta Sûrî hêzên xwe li Efrînê vekişand, ew bajêr kete bin kontrola Partiya Yeketiya Demokrat ya Kurdî. Nûke PYD xalên vekolînê kontrol diket û alayên xwe bilind diket. Lê çend rojên borî bi sedan kes li gundekê ser bi Efrînê kom bûn ji bo bin axkirina xortekî wî gundî. Ew xort li şerê 28 saliyê cudaxwazên Kurd li Tirkiyê li dijî hikûmeta wî welatî hatiye kuştin. Piraniya Kurdên Sûriyê piştgiriya wî şerê dikin û jimareka mezina wan heman armanc hene ew jî welatekî Kurdî ye li wê herêmê. Kurd 10% serjimara Sûriyê pêk tînin lê belê çi cara bi fermî pênasîn bi hebûna wan nehatiye kirin li Komara Erebiya Sûriyê. Komandarê PYD li Efrînê ku dixwazît bi navê Hesen bihête nasandin, dibêjît Kurd nûke nîveka deverên Kurdî lê sinûrê nêvbera Sûriyê li gel Tirkiyê kontrol dikin, lê belê dibêjît ku xelkên ne Kurd jî li wan herêman dijîn. Na em weke Kurd tu carî înfîsal dewletek serbixwe ne mesleheta Kurda de ye û bilasıl tebîeta sukanî, coğrafî û demografiya Sûriyê nabe kî Kurd bi serê xwe weke dewletekî jiyan bikin. Pêwîst e hemû eqeliyet û seqafet giş bi hev re jiyan bikin. Kurd xwe nekiriye aliyekê şerê nêvbera hikûmeta Beşar el-Esed û serhildayên Arteşa Azad ya Sûriyê. Komandarê PYD Hesen dibêjît her du alî ne amade ne pênasînê bi nasname û daxwazên Kurda bikin. Lê belê Hesen dibêjît ku şoreşa Sûriyê bêy Kurd serkeftî nabe. Bêy hêza Kurdan ne mümkün e şoreşa azadiyê bi serkeve. Serkeftina şoreşa azadiyê di Sûriyê de girêdayî serkeftina doza Kurd e. Bêy Kurd şoreşa azadiyê bi ser nakeve. Bêy Kurd demokrasî nayê Sûriyê. Bêy Kurd azadî nayê Sûriyê. Heger azadî û demokrasî wê bê Sûriyê, mutleqa divê gereke di Kurdistanê re derbas be. Di Qamişli û Koban û Efrînê re derbasî Sûriyê bibe. Li ser wê esasî em xwedî baweriyê mezin in ku Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî azad ava bikin li ser esasî çareserkirina pirsgirêka Kurd. Kurdên Sûriyê bi kêşa û pirsgirêkan hatine dorpêçkirin û di rewşeka hesas û hestiyar de ne. Lê belê şerê Sûriyê azadiyeka nû bi Kurdan berdest kiriye û Kurd sûzê den ku çi cara dest ji wê azadiyê bernaden.